Em kom jî dikin, hemû tişt bi xwe çêdikin. Bi xwe çêdikin. Erê me vakî bi xwe çandî, em bi xwe kom dikin têxin çiwala. Hinek hevalê me vê derê zaten pakij dikin. Pakijkirinê şinda zaten wê eşk dikin. Eşk şinda îcar torba da wê nemlendirmiş dikin. Em bên dikin torba ji bo rengî wê ji bo reng guhar bikin. Hinek mesela reş dixwazin, hinek sor dixwazin ji bo wê em dikin têxin torba zaten. Niha em ê bikin torba ne Em ê top kin bikin torba zaten va ê me berev kirine berê me ji nav baxçe kom kirine. Em bi xwe tev nav kevin erê nav kevin kom. Wisa em naçin nav baxçe. Ev baxçe jî baxçe wê ne Baxçe me erê. Baxçe vê derê îro em ê alîkariyê Necla bikin. Werin em zavêjin. Me to te biwestînin. Ez amade me. Erê em îro biwestînin. Hem ji hevalê me jî pir hez dikim biwestîn. Ez jî amade me ji westandinê. Em amade ne em biçin nav baxçe. Em herin me vara berev kirin. Herin em ê îsotê xwe berev kirin û bibin derê cihê çêkirinê. Ev navçe bi îsota xwe bi nav û deng e. Em jî ji bo karê îsotê di serî de berê xwe didin nav baxçeyeke taybet û dest bi berhevkirina îsota dikin. Di destê me de torbeya me em yek bi yek dikevin nava xetên îsotan û dest bi berhevkirinê dikin. Necla hinekî dikarî behsa vî karê bikî? Mesela zinek zoriya wî, zehmetiya wî. Ya zorî vî her kar zaten zor e. Mesela çandinî vî zaten em bên martê de dest pê dike. Vayî berê bin çer çadira de sera de em bên. Sera de zaten tu toxim diçînî ew mehekê de diye werga bin de dimînê heya filîzlenmiş dibe. Mart Nîsanê de hêdî dest bi şitila em dibin fîdanê. Dest bi şitila dikin. Şitila de. Şitlê xwe hûn tov dikin. Şitlê xwe em bi xwe sere de dişînin ya. Kandî em bên odeke xanî ye. Em mir de şitla dişînin. Wa şitlan diro gî bi xwe kom dikin tînin erda lê dixin. Hemû bi xwe Erê hemû bi xwe çê dikin. Erê. Kes ne xwe dişolandin em gî bi xwe çê dikin. Hevalê jin em bên. Em Hemî şitla lê jin dixin. Erê. Lê dixin şinda wî erdî dest bi avdanê dikin zaten. Avdanê wey wey. Em gî bi xwe dikin. Carna ku em pir sikişmiş dibin hinek heval xwe de tabiye vir dikin. Çimkî gîhay wey ye çapey wey ye falan. Rast e. Tişkê ev dibe. Ew heyanî em bên Mayîs Hezîranê. Şit xwe xwe digirin şinda îcar dest bi çapê dikin bi motorê. Motor nav dikeve çapê dikin. Karekî giran e jî. Erê karekî giran e. Zoriya wî heye. Beşên wî hene. Erê çapê wî şinda mes çapê wî em carê bi motorê dikin wî şinda qazme em dibin bi desta. Bi desta wî gî îcar herî dor va mitana tune. Herî tinin dor va mitana. Erê sebê ku xwarin bîrin. Erê. Em werin jî xwe bêjin. Niha ev îsot baş in li gor te? Îsot gorey me yên gorey her sal em bên berê me diçandin îsal ne baş in. Îsal îsot ne baş in. Verê me xwe sertin nexweşî pir bû. Em bên kurm zeng dibêjin. Ew ne nav de pir bûn. Yanî nav Pirsûsê hemû wisa bû an jî? Nav Pirsûsê hemû. Aslında tüm Türkiye geneli wanî bû. Îsal. Hemî Tirkiye. Ji îlaca kaynaklı bû gihêdî ku ji bo çi bû. Mesela nexweşî dikevekê em îlacekê lê dixin nexweşiyekê de peyda dike. Ji bo vê îsot nebûn. Hîjar îsot sala çû ku me milyonek û 300 milyonek û 400 dikirî îsal îsot rabûn di du nîv sisê. Îsot tune ne jî berî xwe tune ne. Mesela berê em vir derhan diçûn teyva çiwala tije dikirin tije dibûn. Ama tevayî vê derê gî digerî îsal çiwal tije nakî. Îsal îsotê de tune ne. Rastî îsal her tişt gelekî zehmet e. Îsal me hindik çand kandî îşte sê çar dona me çand ama salê te ji pê re em dibên 20 donimekî em biçînin. Difikirin her sal zêdetir bikin karê xwe. Navê min Necla ye, Necla Kaplan ez ji Riha Pirsûsê me. Emrê min sê ye, du zarokên min hene. Amacê me vekirî em hevalê jin Hûn hemû gî zanin zaten li Pirsûsê jinê me ti şixulî nakin zaten. Va toplumê me gî de geçerlî ye ama Pirsûsê va hîn zêde ye. Ji bo destpêka vê derê em şeş jin in. Me got em vir de çalışmekê başlatmiş kin. Ji bo jinî me Pirsûsê wana re em rêyekê vekin ji bo îş. Niha me heft jina dest pê kirî şeş em heft jina me şeş nehatine. Me şeş jina dest pê kirî amacê me em dimê şalê em va saya hîn zêde bikin. Hîn zêde de dest pê bikin. Me encûra da başa mişî dest pê kir. Encûr ba me. Niha jî em îsota berdewam dikin. Ez qasî torbeyek tijî dikim. Xuya ye ku ev îsot gelekî tûj in. Behna tûjiyê tê pozê min. Em di nav baxçeyê de îsot nahêlin. Piştî îsotan em ji nav baxçê hêdî hêdî dertên. Necla Wira qediya? Ê min qediya, vê derê qediya, îsot neman. Ê min jî qediya. Qediya, em biçine. Berê min wer werin cî me berev kir. Erê em biçin. Em li vir derkevin. Kiskê xwe bigirin li vir. Erê. Me me îro pêl îsota jî kir. Çiçekê me binêr. Çiçekê me jî. Nigê me bûn cel, me erd av dabû. Erê hinekî heriya wî jî hebû. Erê. Niha me Îsotê xwe berev kir. Berev kir erê. Erê em hêdî hêdî diçine. Em hêdî herin. Karê zor hê dest pê dike nasa. Erê karê zor laşê me dest pê dike. Ez gelekî tirsim Necla. Na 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 De ji tûjiya wî ji tûjiya wî tirsim. Lepika min te din eldîven. Valla ez disivo 20 heb lepik bidim. Erê ez wana di diya ser hev dest dixakim. Dest bi şivan dike. Win di do di ser hev dest dikin. Di ser hev dikin dest dixan. Sevî neşewîtê. Win dema di do dikin tûjiya wî te ser dest. Na tûjiya wî ser dest me dine. Binê me torbê xwe jî tijî kirin. Erê torbê me jî tijî ne. Erê. Em wana bigirin û biçin. Erê. Belê sêrîda me çi kir? Wek hemû bername xwe me amadekarî xwe kir. Piştî ku me amadekariya xwe kir em ketin nav baxçeyekî li wê derê baxçeyê îsota bû. Me kîska xwe kirte destê xwe û me yek bi yek nav baxçe de geriya xet xet me geriya li wê derê îsotên ku sor bûn, îsotên ku gihîştibûn me wana berhev kir, kom kir û xiste kîskê xwe. Belê niha piştî ku em ji nav baxçê derketin û me îsotê xwe xiste van kîsika torba me rijan ser vê derê. Necla li vê derê em ê çi bikin? Hinekî dikarî ji me re bas bikî? Ez hinekî jî beşê ditirsim bi rastî. Em ê lafika te ditirsî netirsî. Em dest bi xwe kişbin ki hema xwe pêş xwe rêxe. Em vana çima datînin ber xwe dikarî bêjî ji bo çi ye? Ji bo Armanca vê çi ye? Ji bo toxim toxim xwe vê derê nerjê dî em toximê wî jî ayrı işk bikin de ser rozanê. Heval tu va lafika jî destê xwe. Va min du heb girtiye ji xwe. Destê xwe ke ji bo destê te neşewitin. Te got ez agir şewitê ditirsim. Wala ez pir ji agir ditirsim. Şew destê te neşewitin. Niha em ê yekî bes an jî doyê Di duya destê xwe ke. Di duya çêkim. Destê bila neşewitin. Ez ê di duya çêkim. Em niha hinekî amadekariya xwe dikin temaşevanên me jî. Piştî ku me amadekariya xwe kirin em ê dest pê bikin. Hûn dibînin li derê hevalên jin hene. Hûn çend kes in? Ez ji danekî dikarî behsa vê derê bikî, vî qadê bikî, hûn li vir çi dikin? Em virê şeş kes in niha. Hevalekî me zarokê xwe nexweş bû ji bo wê nat. Di meha ne me dest pê kiriye. Destpêkê me bi em dibên encûr seve dolma. Destpêkê me bi encûra de bû. Encûr me çêkirin got tamam îşê karê vê derê ê çolê em bên. Sezon sezon e. Her mesela encûr dest pê dike, bamya dest pê dike. Kîjan demsal de çi hebe û wana dikarin çi? Erê got demê de çi hebe se em wê dest pê bikin. Me encûr çêkirin dem encûr kediyan gundir em dibên. Ew ê gundir ji me çêkirin ew jî kediyan. Me tabî ji vê derê birin. Vir û meheke berê bame dest pê kir. Bamiya me me bame çê dikir bi hevoranekî. Bame qediyan me zaten vê dergê aç kirin ew nabirin. Dest bi îsota kir. Dest pê kir îsot erê. Niha îsot. Zehmet kîjan e? Ê em zehmet îsot e. Em zehmet îsot e. Em ê çawa çêkin tu ji min re bêje. Kokê wan heval çêkî. Têxe içi. Tekrar xweş. Erê. Û wisa bikişîne. Erê. Sê ciya çar ciya. Wanî de ciyek. Na na wara mek. Wanî parçeke. Çend parçeyê bikim? Sê parçeke tamam. Sê parçe. Erê sê parçe. Divê Sê çar. Erê. Sê çar. Erê. Tamam. Bu bu tike bikî. Tî ho bibî. Ez ê bibim de. Çiqa tuj e? Tuj e tuj. Tu xakim mek. Tuj nîne. Dehîne yek çêkirin û bi tişkî Îsotê we hemû tûj in an jî mesela xelk çi dixwaze? Dibe bila tûj be an jî şîrin. Xelk em bin ê hêlê mesela hêlê Riha, hêlê Amedê wa hêlê ne tuj dixwaze. Hêlê Eyntaw wa hêlê nexwan jî tuj naxwaze. Ew dibêre em tujayî nikan bixwan hêlê em bên batî. Wa hêlê ne tujayî naxwazin. Ji bo vê di çeşîdê xane me hinek çêkir mesela ew ne tujin. Zanin ne wisa çeşîdê wan kîjan Erê. Got em işk dikin zaten bêlî ew ye got kîjan tujin. Me hinek çêkir işkin zaten hêlê hanin ew ne. Ew ne ne tujin. Ê got ney tuj dixwaze em wan jê re diçin. Sê çeşîdin ê tuj. Çawa ne rengê xwe çawa ne? Rengê xwe sê çeşîd in. Yek sor, yek mor em bên hin tore, yek jî reş. Îcar kîjanek kîjan dixwaze se goreyê wî em jê re diçin. Hêlê Amedê sor dixwaze hêlê Amedê. Amedê tu Hêlê Amedê sor dixwaze erê. Hêlê Rihayê reş, tam reş dixwaze. Hêlê Eyntawa hêlana mor dixwaze. Li gor Neclayê behs dike her heremek îsotên cuda cuda dixwaze. Hûn dibînin ez jî dikevim nav îsotan û dest bi paqijkirina wî dikim. Ji ber îsot gelekî tûj in ez du lepikan dixim destê xwe. Lê her çiqas lepik hebe jî feyde nake û destê min tûj dibe. Lê hûn dibînin karkerên jin ku li vir dixebitin demsalek hemî vî karê dikin. Em niha çi dikin Necla? Em vê derê boş bikin. Ji bo vayê me çêkirî em vê derê rêxin. We vaya kingê raxistiye van îsota? Îro sê roj, roja siyan îro. Îro roja siyan. Rojek de heşk dibe, ziwa dibe rojekî rojekî. Di riyan de roj hişk dibe. Di riyan de. Vir û 20 royî berê mesela dav hîn germ bûye. Rojan de rojekê de hişk dibû. Heman hem nabê rojekê de. Em ê vêga vana kom bikin paşê em ê wanê me Van çêkin heya sibe de dîsa hîn işk bibe. Siba em ava xwe ter hev bikin. Vayê tişkî de şir bikin pê. Şir bikin bi torba kin. Ji boy bînê van bibin torba kin vana kirin torba dira reş bûn. Dema hûn dikin torba hûn çi dikin xwey lê dikin? Xwey û avê. Xwey û avê. Tev tev hev dikin wana tê direşînin şil dikin sadece tê. Pir nakin. Pê nemlenir. Piştî ku me cih vekir em wan Erê vanê hanî me çêkirî wana hûn vê derê rêxin. Tûje. Rexin derkevin. Valla gelek tûje. Piştî em paqijiya îsotan diqedînin vê carê jî dest bi raxistinê dikin. Beriya em raxînin îsotên berê hatine reşandin datînin aliyek. Îsotê me gelekî tijin em jê re hatine hêdîna. Em tim nav dane îcar ne niha talê dîsa yê niha em dişixulin şixul de em dikirin. Em av vê derê her kes her roj tima li xwe re wê çêdikin. Ji bo vê hêdî em jê re hatine hêdî me tij nî. Çêkirinê wê te dî me lepi kirin destê xwe, eldîven kirin dest xwe. Hinek hevalên me hene ewna hîn zêde destê xwe dişewitin. Îlaca ku em çêdikin şinda îlaca kulamiş dikin melhema destê xwe dixin. Ê hema lê goreyê we ê me naşewitin destê me. Em hêdî vê re hatine ye hov bine. Yani karekî gelek bi zehmet e. Hema em bi hev re dê me haca vê zehmetî tune. Ez wê ser serî te Ser serê xwe. Erê. Ez ji te dû min were. Tamam. Tu her ez dû te de were. Erê tu dû min were. Ev ya şilin yê ku me çêkirine. Em ê vana birjînin ser erdê ne wisa? Erê bimin ser erdê vî cî me vekirî ji bo wayî. Çawa dirjînê erdê? Ji min re bêje. Fatê binêre wanî. Bira te. Tenîk bibe, qanûna ji bo ya işk bibe. Ser destê min. Westiye? Hinekî westiya. Wisa. Tu bidî min ya jî tu bikî. Rêzekê de were ji bo tê de hareket bikî. Temaşevan nejanekî. Him giran e him jî tûj e. Erê. Îsot karekî bi zehmet e. Valla gelekî zehmet e. Ez serim êdê birim. Erê. Oy. Temaşevan neja. O gelekî zehmet e. Tûjê jî ser û çavê min hat şewite, tiliyê min dişewitin. Her çiqas min xwe parast be jî tu feyde nekiriye bi rastî. Ez ya din jî bînim newse Necla? Erê, hûn. Yê ku me çêkiriye me niha birjînin erdê ji bo ku ziwa bibe. Bi teştê îsota bar dikin, lê bi rastî ev barkirin jî zehmet e ji bo min. Aliyekê behna tûjî zêde tê, aliyekê din jî teşt giran e. Belê piştî ku me demekî dirêj bi hevalên jin re wan îsotên ku me ji nav baxçeyê anîbû paqij kir û xiste teştê. Vê carê jî me wê teşta ku tijî kir girt ser milê xwe danî ser milê xwe û qadekî gelekî mezin heye li vê derê. Me li wê derê reşanda erdê. Armanca wî jî ew e ku ew îsotên ku em bixwazin bikin salçe an jî bikin îsot Wana di vê serî de bê ziwakirin ji bo ku were ziwakirin jî di wî qadê de me raxist û me danî ber tavê. Belê niha di karê îsot de em gihiştin beşa dawî. Di beşa dawî de jî niha bênekî zêde ye em xwe diparêzin jî. Niha me li vir çi bikin Necla ev beşa dawî ye. Makîneyek heye, dikarî hinekî bas bikî bi giştî li vir tê. Nava û îsotê me ku çêkirinê rêxistin wanî vaye zaten me di sê riya em bên sê roja ber tavê me hişt. Vana eşk bin sewê ku îsotî hûr em bên ji bo çîga û ji bo lehmecûn e. Zaten vaya dibe. Em vay têxin makîneyê makîneyê de hûr bikin. Hûr dibe va erê têxin makîneyê yaxê boş ser kin. Ji bo ku hûr bibe xwarinê re hazir bi. Ev na îsota wî alîkî din jî me we ew çêkiriye. Salça çêkiriye. Salça çêkiriye. Va îsotê şile. Ev jî yê şile. Erê va ê şile. Eşk nakî îsota şile wanî bînê van. Tu têxî makînê hema tu eşk nakî. Ji vê derê hene zaten. Şile temaşe. Erê va ê şile. Erê. Em ê niha jî yê heşk bixin makînê. Ê eşk makînê xin. Erê. Erê. Belê em dest pê bikin dixwazim. Erê dest pê bikin tu rab ser makînê wer ez rab. Bêhna wî zêde ye Necla. Ew bêhnekî Erê bêhnekî îsota erê. Gozê mêrê dişewitînê. Erê mêrê rehetsiz dike bi gozê mêrê. Ji bo mirov. Ji bo wî me maske takmış. Erê berê xwe me danî. Em niha çawa bikin tu ji min re bêje ez Vana em leganê kin. Çawa bisenê. Em vana leganê kin, leganê tije kin. Tamam. Ez derkevim jorê. Erê tu derkevî jor. Tu derkevî ez wê dest Erê derkevî jor. Ev na destê me naşewitîne. Na vaya naşewitîne. Çima? Vaya eşk bûye vê avê xwe çi ye? Avê xwe destê me dişewitîne, van naşewitîne. Ev naşewitîne. Erê avê xwe dişewitîne. Erê. Tamam. Tamam. De tu re bijor. Erê vay deyne. Erê vir jî hey. Sandelye. Makînê bişewilîn heva. Makîne çawa dişixulînim? Şartêlê xwe di vir ye. me ziwa dibe em niha jî ji bo xwarinê îsot çêdikin, salçe çêdikin. Di vî beşê de ji ber ku behna îsotê zêde ye em ber rû datînin ber rûyê xwe û xwe diparêzin. Belê li vê derê niha her tim kar didome wekî me got û ev demsal jî demsala îsota ye. Alîkî ew îsotên şil me belav kir qadê, alîkî din jî îsotên ku berê beriya me hatibûn belavkirin hebû. Wan îsotên ku hişk bûbûn û danîtibûn alîkî me wana xiste teştekî. Piştî wî jî li vê derê makîneyek heye ji bo ku bibe îsot di wir de hûr bibe. Me makîna xwe vekir. Piştî ku makîna xwe vekir me wan îsota berî nav da û piştî wî jî wê jî dît dema hûn temaşe jî bikin hûn ê bibînin. Li wê derê îsota me derket me wan xiste dîsa teştê û me bir danî ser erdekî. Piştî xebata demekê dirêj îsota me ya ji bo xwarinê amade dibe. Bê temaşevanê Neceb Rastî li vê derê karekî têra xwe zor û zehmet heye. Wek me got li vê derê nêzê heft kes dixebitin, heft karkerên jin bi keda jinê ev der bi rê ve diçe. Alîkî jî bi rastî karê ku îro me kir zehmetiya wî û zoriya wî gelekî bû. Di serî de zehmetiya îsotê tûjiya wî ye. Niha ez dikarim bêjim hinekî ser û çavê min û destê min jî dişewitin. Lê her çiqas ew bêjin em elimî ne jî keda wan gelekî zêde ye û kedekî mezin di nav vî karê îsotê de heye. Me jî hewl da em vî karê bînin pêşberî we. Heya bernameyek din.